Li Tirkiye piştî zêdebûna hejmara haletên korona bû dawiyên hefteyê qedexeya derketina derve hatibû ragihandin lêbelê tenê li Stenbolê 2 milyon û nîv kes ji van qedexeyan azadin û di van rojan de jî li ser karê xwe berdewam in. Piştî qedexeyan kolanên valayê Stenbolê ji xebatkar û geştyaran remane. Li Tirkiye bi milyonan xebatkar bo ku kesên di karantînayê de zêde zehmetiyê nekêşin, pêdiviyên xwe yên pêwîst dabîn bikin û tûşî nexweşiyê nebin, berdewam dixebitin. Sazî û xebatkarên ku ji qedexeya derketina derve azadin, bi destpêka her du rojên karantînaya giştî dest bi karê xwe dikin. Tenê li Stenbolê 2 milyon û nîv kes ji van qedexeyan azadin û di karantînayê de jî dixebitin. Muhtemelen etkiler, yani niye etkiler? Em ji qedexeya derketina derve azadin û her çiqas karkên be jî ji girtî mayînê baştir e. Qet nebe em rojane nanê xwe derdixin. Ez piştgiriya van qedexeyan dikim û pêbawerim ku bi saya vê dê hejmara tûjbiyan dakeve. Sorunlarımız oluyor. Sorun olarak nasıl oluyor? Kolanên Stenbolê yên ku di nava hefteyê de ji mirovan tijene, bi destpêka qedexeya dawiya hefteyê re ji xebatkar û geştyaran re dimînin. 2 milyon û nîv xebatkarên ku li Stenbolê di van rojan de jî dixebitin, li aliyekê keyfa bêdengî û aramiya kolanên Stenbolê derdixin. Yapmıyorum aksine ailemle daha... Ji ber qedexeya derketina derve kolanên Stenbolê ji hemû deman aramtir û bêdengtir e. Helbet ji aliyekê ve ev tiştekî xweş e. Taybet bo kesên ku ji qerebalixê acizin û neçarin divê proseyê de derkevin. Ez jî ji ber ku dixebitim dikarim di qedexeyê de derkevim derve. Kemasî û ziyanên me yên aborî berdewamin lê dîsa jî dikana vekirî jiya girtî gelekî çêtir e. Daha zor olacak. Yani toplumdan daha çok... Kesên ku ji qedexeya derketina derve azadin, ji ser înternetê, bi rêya sepana elektronîk ya dewletê dikarin belgenameya destûrê bo xwe dabîn bikin. Ji bo vê yekê jî tenê mercek heye. Ew jî divê di wan kertên ku hatine diyarkirin de li ser navê wan kesên ku dixebitin, mîsogeriya tenduristî û xebatê an ku sîgorteya wan hatibe razandin. Belê Stenbolê em derbasî Diyarbekirê dibin, bizanibin rewşa koronal Bakurê Kurdistanê çawaye. Hevkarê min Mahir Yüksel li gel min e. Mahir roja yekşemiyê qedexe heye li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ya derketina derve. Gelo eviyek li Diyarbekirê çawa evrê nimatê cîbicî kirin. Rewşa korona jî bi taybet li Bakurê Kurdistanê di çi astê de ye. Agahdariyan ji te werbigirin Mahir ferim. Cemal